Rêjîma Îranê jî tirsê mikanîsma maşê daxwaza danûstandinê kir. Rêjîma çeftekara Îranê piştî gefswarînên Troîkaya Ewropayê û jî tirsê çalakbûna mikanîsma maşê ra gihandiye ku amadeyê digel Troîkaya Ewropayê danûstandinê bike. Ev yekalî halekê de ye ku bi tenê çend roj heta çalakbûna mikanîsma maşê mane. Rêjîma Îranê bi hederdana dem, bi armca bi destvanîna dema hewçe bo berhemanîna çekanavkî, hemû hewlên Swêdî de li velatên Rojavayî û bi taybet Amerîka û Troîkaya Ewropayê dixwazin rêgirî ji vê hewla rejimê bikin. û hekî heta çend rojên din, danûstandinên digel rejimê negihîje encamek bi veç û çîhê ceribandinê. De mikanîsma maşê çalak bibe û hemû dorpêçên ragirtî bi ser Rêjîma Îranê de bi rêve herin.